Şano giyana jiyanê ye. Weke şîra dayika min jî ji me re helal e. Bê şano nemîne. Di şanoyê de em ekl û tama jiyanê hîs dikin. Di şanoyê de em xweşikiya jiyanê hîs dikin. Di şanoyê de bi çav, bi dîtin, bi fikr û raman em wê ekl û tamê hîs dikin. Bê şano nemîne. Bila şano ji me kêm nebe, bê şano nemîne. Şano neynika cîhanê ye. Şano û şano û dîsa şano. Tiyatro çeladêrsa zimanê ma bû. Di vî pêvajoya pandemiyê de me baş fehm kir ku bê şano jiyan kêm e. Şano derman e. Dermanê jiyanê ye. Û şanoya bi zimanê dayikê jî dermanê azadiya gel e. Şano 2500 sal rûyê dinyayê ye. Şanoya kurdî jî ta hetayê em dixwazin li ser pîyan bimîne û berdewam bike. Şano ji bo min bîrekî kûr e û sondekî li hember jibîrkirinê ye. Şano ji bo min ne jibîrkirin e. Şano evîndarî ye. Hema nizanim evîndariya çi ye. Dizanim evîndar im. Em hebûna xwe û rastiya xwe bi zimanê xwe vedibêjin. Heya em hebin ew ê şanoya kurdî jî hebe, bijî şanoya kurdî. Merhaba, em demekê dijwar de dest pê dikin bi hev re û îro şanoya kurdî gelek giring e û em bi hev re bi şanoya kurdî xwedî derkevin. Hêviya ku şanoya kurdî bikeve hemû qada were asta şanoya cîhanê. Her çiqas ji rewşên cuda û awarte re derbas bibin jî şanoya kurdî.